Wezîrê Berevaniya Tirkiyê ragihand ku hebûna pkk û PYD li rojhelatê Çemê Feratê metirsiye li ser Tirkiyê û tekez kir ku pêwîst e hebûna wan li wê deverê were jinavbirin. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Xalosî Akar di civînekî de li gel berpirsên artêşa Tirkî li ser sînorê xwe bi Sûriyê re ragihand ku ew tu caran qebûl nakin ku PYD û pkk li ser sînorê wan bimînin û eşkere kir ku ew ê tedabîrên pêwîst bistînin. Xalosî Akar her wiha eşkere kir ku ew li hêviya wê yekê ne ku aliyên berpirs ku pabendiyê bi sozên xwe bikin derbarê rojhelatê Çemê Feratê û Minbicê di zûtirîn dem de ji ber ku wan gelek caran ji hevşanên xwe re gotibûn ku ew hebûna wan çekdaran li ser sînorê xwe qebûl nakin û nabe bibine desthelatekî ferzkirî li rojhelatê Çemê Feratê. Akar tekez kir ku pêwîst e hebûna wan were jinavbirin ji ber ku ew gefê li Tirkiyê dixwin û ewlehiya wan di metirsiyê de ye. Lewma ew hewl didin ku deverekî aram li bakurê Sûriyê ava bikin bi kûrbûna 30 heta 40 kîlometrî. Akar serbar kir û got ku ew hewl didin ku ew dever di bin kontrola wan de be ji ber parastina ewlehiyê her wiha da ku bibe rêyek ji bo vegera penaberên Sûrî ji bo malên xwe li gorî Akar.